Guhdarên delal hûn li Arta FM guhdar dikin. Navenda Hûrî ya Çand û Hunerê yek ji wan navenda ye ku navenda wê li bajarê Amûdê ye. Ji bo em bêtir kar û xebatên wê nas bikin, ez Ebdselam Xoce ev dîdar me bi rêvebirekî ji navendê re pêk anî Birêz Tariq Derwîş. Birêz Tariq dema te xweş be. Dema te jî xweş be serçava hatin. Birêz Tariq kengî navenda Hûrî hate avakirin û tu dikarî ji me re rêveberiya wê bide naskirin û ew girêdayê bi tu hêzên siyasî ve? Bi rastî ev navend dema ku Amûdê hat rizgarkirin ji rejîma Baas, me destê xwe danî ser vê navendê. Di nehê mijdarê de me dest bi karûbarê xwe di hundirê vê navendê dikir. Bi rastî em ne ti girêdayî ti hêzên siyasî ne. Navê me Tevgera Çand û Hunera Demokratîk e. Yani tevgera me heye, hevpeymanê wê heye. Dikarim vê bêjin ji we re. Em ne tu girêdayî navê çand û hunerê yani çand û hunera demokratîk yani her kes cê xwe tê dibîne. Yani çi Suryan bin, çi Ereb bin, çi Aşûrî bin, her insan yani her milet dikarin cê xwe di nav vê tevgera me de bibînin. Baş e. Birêz Tariq rêveberiya wê tu dikarî ji me re li wan bi nav bike ino ji çi ev navenda hanê kî wê karê wê na bi rê dixe? Rêveberiya vê navendê em bi xwe em kesê Amûdê ne, em ji neh kesan e. Qordîna wê heye, qordîna wê ji sê kesa ye. Wekî din her rêvebir li ser beşekî disekine. Rêveberiya me jî em giş girêdayî çand û hunerê ne. Rêveberiya şano heye, rêveberiya sporê heye a dîlana, rêveberiya muzîkê heye. Ez dikarim vê ji we re bêjim yanî. Birêz Tariq, Navenda Hûrî bi çi çalakiyan radibe? Mebesta min ji vê pirsê hûn bêtir girîngiyê didin çi? Em girîngiya yanî rastî em didin çand û hunerê yanî. Çalakiyê me giş girêdayî çand û hunerê ne. Girêdayî çi tiştê ku giring bin li Rojava ki dest pê dikin mesela em dikarin bêjin tiştin şorişgerî ki çê dibin em wan tişta vira dibin. Tiştê girêdayî vî miletê hanê van tiştan mirad bin yanî. Wek min fêm kir ino di warê wêjeyê de helbest, semînarên siyasî, semînarên rewşenbîrî hûn van kara jî gelo hûn ranabin ma? Semîner em pêv radibin nebûn pêv ranabin. Cem me tiştê siyasî qedexe yî. Mesela semînerekî siyasî hebe ki hejmara xwe di ser 300 kesî re be em karin yanî vî tiştê hanê em li cem xwe pêk bînin. Yana wêje em dest pê dikin mesela ki helbest bin helbestvan em gelek van çalakiyan re dibin li cem me çê dibin sînefîzyon em çê dikin ew tê dijêr dibêjin eflam qesîra mesela ji derve ji me re tên ji me dixwazin em cem xwe pêk tînin van tiştana. Birêz Tariq navenda Horî. Mebesta we binavkirina wê bi Horî ji çi hatî ve ye? Bi rastî divê em ke wek gelê Kurd em dîroka xwe vedigerînin. Hûrî wek hûn dibêjin dîroka Kurdî ji kevin din jî ji em bêjin ji hedareta Somer de gelê Kurd wê çaxê bi navê Hûriya dihatin naskirin. Em dixwazin dîrokê vegerînin. Ji ber vê name navê vê navendê kir Navenda Hûrî. Ta vê gavê hûn bi çi çalakiyan rabûne? Ez dixwazim tu bêtir wilo ji min re li ser vê yekê hanê rawestî. Xwe çalakî pir in yanî. Çalakî ji ji warê muzîkê de em çalakiya radibin, ji warê şano de em çalakiya radibin, ji warê sporê dîlana de em çalakiyê me gelek çêbûne. Çalakiyê me jî pir girêdayî ne bi şoreşê ve, bi şoreşa Rojava ve, bi şoreşa Sûrî ve. Yanî piraniya çalakiyê me ev in yanî pê ve radibin. Baş e, birêz Tariq çi karê heye? Bêguman gelek astengî dikevin pêşiya wê nade. Hûn ev ez karim bêjim ev serê du sal a hûn bi vî karê hanê radibin. Gelo ti astengî ketin pêşiya we de? Tu bû nekî çi karê hebe astengî heye yanî dikevin pêşiya me re de bes heta niha yanî ew astengiyek dibêjin meselen astengînin mezin di pêşiya me de çênebûne yanî bes ez dikarim gotinekê bêjim çi kesê ku xwe dibîne hunermend û helbestvan rewşenbîr xwedî dil çanda xwe derkevin tevlî vê navendê bibin ji ber ku ev navend tevgerekê û sazîkî yanî Ji bo miletê Amûdê yê em dixwazin her kesê ku rastî xwe dibîne hunermend, rastî xwe dibîne rewşenbîr cê wan vir e, cê wan ti ciyê din tune ne, gerek li vê navenda han xwedî derkevin, ez dikarim vê bêjim yanî. Diyar e ku gelek beş di vê navendê de hene. Ana gava ku ez derbas bûm min dît yanî eqsamê wê hene. Tu karî ji me re li ser vê yekê biaxivî çend beş tê de hene û her beşek karê wê na ji me re bide diyarkirin. Rast e, beşê me gelek beş li vir hene. Beşê giş girêdayînê çandê, beşê muzîkê heye, karê xwe vira dibin. Beşê dîlana heye û ji karê xwe vira dibin û beşê şano jî heye. Û di demê pêş de em haziriya gelek beşa dikin çi tiştê beşê ku girêdayî çand û hunerê em ê di hundirê vê navendê de ava bikin. Û her beşik jî rêvebirê wê heye bi karê xwe vira dibin yanî tiştê me giş sîstemekê yenî yanî girêdayî tevgerê ew sîstema han divê bimeşe di hundirê navendê de yanî niha ma wilo her kes ji ber xwe bê tiştekî wilo bike wilo bike sîstema wê heye. Bi rastî gava ez hatim tiştekî balkêş min dît diyar e hûn xula jî vedikin xulê fêrbûna zimanê kurdî xulên fêrbûna muzîkê. Heta vê radeyê we karîbû çend xul we dawî kirine di warê fêrbûna zimanê kurdî de, di warê fêrbûna muzîkê. Ew dibêje meselen qursê zimanê kurdî li cem me tune ne. Daxuyanî kirin niha berî niha jî tiştê me giş girêdayî çand û hunerê. Saziya ziman li halê xwe heye her kesê ku kare bikare saziya ziman yanî saziya ziman li halê xwe ye û çand û huner li halê xwe ye. Tiştê li vê derê qursê me giş girêdayî çand û huner in. Yanî fêrbûna noteya muzîkê heye ana li cem me. Fêrbûna şagirtên zarokên, şagirtên me nî mezin jî hene. Fêrbûna ser sazê ser tembûrê jî li cem me heye. Qursê şano heye. Yanî wek mesela dibêjin beşê şano jî ew jî qurs in. Şagirtê wê hene li vê derê fêr dibin, fêrî şano dibin, fêrî sporê dibin, dîlan û fêrî muzîkê jî dibin. Birêz Tariq heta vê gavê we çend xul bi dawî kirine di warê muzîkê de? Bi rastî tît em hîn em nihin. Yanî ev navenda me em bêjin yanî salik wê çênebûye teqrîben. Qursekî ê notaya muzîkê me bi dawî kiriye bes zimanê muzîkê heta niha me bi dawî kiriye. Yana wekî din karê me yanî hîn em dest pê dikin û dikarim vê bêjim. Karê navenda Hûrî dengvedanek di civaka em karin bêjin Amûdê de. Çêkirî an na? Bi rastî çêkirî niha dîsa jî berî wê na mişter got em dixwazin gelê Amûdê tev li vê çand û hunera xwe xwedî derkevin. Bi rastî di vê de hinkî em astengiya dikişînin. Dibêjin û girêdayî meselen hêzên siyasî bi rastî navê wê çand û hunera demokratîk her kes kar cihê xwe tê bibîne yanî. Ez karim vê bêjim. Yanî gelek dibêjin dibe meselen navenda çand û hunera hûrî yan apoçiyayê. Ez karim vêna bi rastî jî bêjim. Lê werin ji xwe re lê binerin. Yani werin meyzekin, temaşekin bê çi heye, çi tune ye. Ez vê ban dikim gelê me nê Amûdê. Bela bên ji xwe re binerin. Ez karim vê bêjim yanî. Pir baş e. Mamosta Tariq gotina te dawî. Ji bo va te bengewazekî şand ji milet re ta ku bên û bi çavê xwe bibînin bê ev navenda hanê bi çi kara radibe. Ez dixwazim tu dîsî jî vê bengewaza xwe dubare bike a dîtir ji bo Arta FM diyar bûye ku ev hefteyek bi destweşana xwe kiriye. Em dixwazin tu li ser wêna jî hingî biaxivî. Yanî banga min î dawî ji bo gelê me nê Amûdê çi kesê ku gê xwe dibîne rewşenbîr û xwe dibîne hunermend, xwe dibîne helbestvan, xwe dibîne weyne jê navî çi resam, xwedî li çanda xwe derkevin. Xwedî li vî bajarê xwe derkevin. Karim vê bêjim û ji bo Radyo Arta jî em pîroz dikin ji ber ku neh vebûyî jî ez hemû endamê wêna jî ez spasiya wan dikim ku bi karê xwe xwedî li hemû nirxên xwe nî ê netewî li bajarê Amûdê gi derkevin tişt rastiyê pêş milet kin. Yê çi tiştê rastî hebe gerek pêş vî miletê hanî kin. Paşê li dawî Birêz Tariq em spasiya te dikin û hêviya serkeftinê ji bo navenda Hûrî. Spas ji bo we jî, spas ji bo Arta. Arta FM dengê civatê ye. Arta FM dengê we ye.